Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Selat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhî selatu weselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirê wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat kirine û li ser çi qayî golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. Di duwê meha Avrêlê, meha Nîsanê ji sala 2019 a roja Sêşemê li ber şetê Bota hinek ayetên Rebbê Alemê em ê bibînin. Rebbê Alemê di sûreyê Muhammed ayet 15 wiha kerem dike. Dibê mesela wê cenneta ku me ji însanê teqwadar re me soz daye, însanê ku teqwayiya Rebbê alemê bike, însanê ku emrê Xuda bi cih bênê û xwe ji heramiyê wî xwe vedê ji wan re tê gotin mutteqî. Avane ê xwe parêzin, ê ku xwe ji gunaha diparêzin. Xwe Teala dibê me ji wan kesan re me cennetek wade kiriya. Me soza cennetekê daye. Dibê êdî mînaka wê cennetê weke çi ye? Dibê tê de hinek çemê avê wek vî şetê botan ku hûn dibînin, çemine avê, hinek nehrê avê hene ku tehma wê avê naxirab bûye. Û dîsa di cennetê de hinek çemê şîr. Çemê ji şîr hene ku tehma wî şîrî naxira bûye. Û dîsa di wî çemî de di cennetê de hinek çem hene, çemê ji Araqê yanî ji çemê îçkiyê lê belê ê ku vedixwê ti nexweşiyekê nadî de lezzet û xweşî jê dibînî ne weka Îçkî û araqa dinyayê ku serxweşî û tehmê xirab tê de hene ne wilo ya. Di cennetê de baxçê wilo hene hingiviyê safî, hingiviyê zelal. Çemê hingivî, belkî li vê dinyayê kevçîkek hingivî bi dest me nakeve an bê xwezî hingivî hebana. Hingivî heye jî hemû hingiviyê sixte ya. Ê ku heqîqî ye jî bi dest me nakeve yan zehf biha ye, kêlwa wî bi 200 300 milyonî ye. Lê êdî di cennetê de ji van însanê muteqî re ha weke vî çemî ku hûn dibînin çemê hingiv diherikê, çemê şîr diherikin, çemê avê diherikin û çemê eraq ne bi lezzet ê ku jê vexwê lezzetê jê dibînê. Rebbê alemê van ni'metê xwe li însanê muteqîn dike. Û dîsa gelî temaşevana di cennetê de ji xwe cennet bi mana bax û baxçe ye. Cennet bi mana bax û baxçe û di wan cenneta de enhar tecrî min tehtîha el enhar. Di gelek sûreta de Xwe Teala bi me dê fêhmkirin dibê baxçe ne wilo hene di binê wan re çem diherikin. Her wekî vî çemê ku hûn dibînin şetê Bota. Û dîsa Pêxember eleyhî selatû weselam mînakekê ji me re tênê. Di derheqê limêjê de rojê pênc wext limêj ka feyda wê çawa ye? Rebbê alemê Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye, Gelo di ber mala yekî ji we re çemek hebe, rojê pênc neqla xwe di wî çemî de bişwê, Gelo wê qirêj li ser mênê yan na? Eshabî dibê na ya Resûlê Xwedê, qirêj namênê. Ê dibê eynî wilo însanê ku rojê pênc wexta li mêj bike, eynî wilo ji guneha tê paqijkirin. Piça guneha li ser namênê, gunehê piçûk ji xwe dibine kefaret, efû dike û gunehê mezin jî îlla gerek e bi tewbê bê, bi tewba poşmanî were kirin. Belê û wekî dî. Em bifikirin hemû tişt ayetê Xuda ne. Gelo ev çemê ku em dibînin ji ji dengê vê çemî belkî ana dengê me xweş nayê wa gelî temaşevan e. Deng tê? Ha xweş tê. Dibê ev barana ku em dişênin ji ewra, di netîca vê baranê de ev çem, ev şetê bota îro rabûye û zêdetir jî. Dibê ev barana ku em ji ewra ji we re dibarênin, gelo win wê ji ewra dişênin û tên nexwarê yan em wê dişênin? Dibê heger ku me bixwestana, Me dikarîbû vê barana ji ewra em şor û tehl bikin ku êdî hûn nikarîbin vexwin. Avayê Rebbê Alemê ev di barana îsal de ku şiyandiya em ê dibînin bê çiqa esera vê baranê heya û ev baran, ev şat wê ji însana re bibê sebebê şînayiyê û menfîeta wa dunyewî. Evana nimetê Xwedê ne, divê ku em li ber wan em ji van nimetan re şikirdar bin. Em zanibin ku kes qeweta kesî pê nakeve ji xeynî Rebbê Alemê. Rebbê Alemê di ayeteke din de dibêje dibê Haza xelqullahî, avana eserê çêkirina Xudan in, ev ezman, ev erd. Ka nîşanî min bikin vanê ji xeynî Xuda ku hûn ji wan re îbadet dikin, hûn emr û nehiyê wa, qanûnê wa ji xwe re qebûl dikin, vana gelo çi çêkiriya? Avana nikarin tiştekî bikin. Ev eserê. Xulqiyeta xwe tane na. Belê gelî temaşewana em ji xwe re ders û îbret ji vana bistênin û ev jî hevalên me ya yê ku îro li ber me hazir in. Belê. Wa axiru dawana enil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allah.